ev li Bakurê Kurdistan û Tirkiye bû li Rojavayê Kurdistanê jî bi heman awayî her ku diçe hejmara pêketiyên korona zêdetir dibe. Bilindbûna hejmara tuşbûyan bi korona jî li Rojavayê Kurdistanê metirsiyê li ser jiyana welatiyan çê dike. Roja sêşemê berpirsa rêxistina tendurustiya cîhanî li Sûriye rakand ew plan dikin heta dawiya sala 2021 dawiya vê sala ku em tê de ne 20 ji sedî ji xelkê Sûriye vaksîna li dijî koronayê werbigirin. Li gorî plana rêxistina tendurustiya cîhanî ew ê bi du rêkan vaksînê ji Sûriye re bişînin. Tê pêşbînîkirin di Nîsana bê de dest bi vaksînkirina xelkê bêkirin. Rêka yekem vaksîn wê ji Şamê ji bo Şamê bêşandin. Ji Şamê jî ji bo navçeyên li jêr desalata hikûmeta Sûriye û navçeyên li jêr desalata rêveberiya Xweser. Rêka duyemîn jî vaksîn wê ji Tirkiye derbasî navçeyên li jêr desalata opozisyona Sûriye bêkirin. Biriya vîdeolekê tevî ku ev hewl hene ji bo dabînkirina vaksîna lê biriya vîdeolekê em ê balê bişînin ser rewşa herî dawî ya korona li Rojavayê Kurdistanê. Em bizanibin ka hejmara pêketiyan herî dawî gihiştiye çi qasî bi taybetî di van rojên derbasbûyî de hejmara pêketiyên korona li Rojavayê Kurdistanê jî ber bi zêdebûnê ve çûye. Li gorî zanyariyên kojaliyê desteya tendurustiya rêveberiya Xweser li gorî amarên ku wê belav kirine li Bakur û Rojhilatê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî di nav de 103 pêketiyên nû yên korona 24 demijmêran de hatine tomarkirin. Du pêketî canê xwe ji dest dane ji ber korona. Yek ji wan zilam e ku ji bajarê Hesekê bûye, ya din jî jinek bû ji dêrikê ku her dukan jî ji ber korona canê xwe ji dest dane. Ji van 103 pêketiyên nû yên korona 58 ji wan mêrin zilamin û 45 ji wan jinin. Eger em behsa van 103 pêketiyan bikin em bizanibin kal kîjan bajaran in li gorî nexşeyê wiha diyar dibe ku herî zêde li bajarê Qamişloyê ye. 48 ji wan pêketiyan li bajarê Qamişlo hatine tomarkirin. Li Hesekê 21 hejmar, li Dêrikê 5 pêketiyên nû bêguman ev amarin ku ez behsa wan dikim yên 24 demijmêrên derbasbûyî ye. Li Dêrikê 6 pêketî em behsa bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê jî bikin. Li Rimelan yek nexweşiyek pêketiyên nû bi korona hatiye tomarkirin. Li Dirbêsiyê du pêketî, li Kobanê û li Kampa Holê her yek ji wan yek pêketî hatine tomarkirin. Em behsa hin navçeyên din bikin ku dibin desaladariya rêveberiya Xweser de ne ew jî Reqa neh pêketiyên bi korona li Reqayê hatine tomarkirin di 24 demijmêran de. Li Tabqa 5 pêketî, li Dêra Zorê jî 4 pêketiyên korona hatine tomarkirin. Ev amarên 24 demijmêrên derbasbûyî ne. Lê heger ez ji were behsa amarên giştî bikim, heta niha hejmara giştî ya pêketiyên korona li Bakurê Rojhilatê Sûriye ku Rojavayê Kurdistanê jî di nav de ye gihiştiye 9221 pêketî. Ji wê hejmarê 358 kesan canê xwe ji dest dane mirine ji ber koronayê û 1274 kes baş bûne bi temamî ji wê vayrosê xelas bûne. Hejmara mayî heta niha jî çareseriyê werdigirin. Ev demek bû ku rewş li Rojavayê Kurdistanê baş bû. Ew qasî em bêjin pêketiyên zêde nedihatin tomarkirin di 24 demijmêran de. Lê di van çend rojên derbasbûyî de êdî amar li Rojavayê Kurdistanê weke welatên din yên navçeyê û aliyên din û perçeyên din yên Kurdistanê li wir jî hejmara pêketiyan ber bi zêdebûnê ve diçe. Rêveberiya Xweser jî daxwazê ji xelkê dike ku pabendî rêkar û rênemayên xweparastina ji koronayê bin.